Meha Remezanê ew meha ku Quran tê de nazil bûye. Ew Qurana ku heq û batilê ji hevdû diqetîne, rêya xerab û rêya qenc ji me re dibêje, ew mesaja axirê zeman û ew mucîzeya xalîde, mucîzeya Pêxember aleyhîsselatu wesselam ku hetanî qiyametê, heta di qiyametê de jî ku dewam dike, di meha Remezanê de nazil bûye. Meha Remezanê çawa meha rojiyê ye, her wiha meha Quranê ye. Meha Quranê ne ku hema em li Quranê binêrin û bixwînin, belkî meha Quranê ye ku em Quranê tê de bijîn. Em Quranê bixwînin ka Quran ji me re çi dibêje, ka Quran çi emrê me dike, ka Quran çi ji me re qedexe dike, men'e dike. Ewan tiştê ku emir kiriye emrê Xweda Ezze we Celle teva heta ji destê me bê em bi kar bînin. Ew tiştê ku Xweda Ezze we Celle men'a me jê kiriye, nehya me jê kiriye em ji wana birevin dûr bibin.